Helbete bi taybetî li Şingalê ji ber girîngeya cografya Şingalê, dîmografiya Şingalê, cî û stratejîya Şingalê em ê wisa behs keyn. Babetî berfirehtir kim ji ber ku pêgehê Şingalê pêgehekê girîng e tê gotin siyaseteke metirsîdar a guhartina demografî û siyaseta teşeyu'kirinê li wê deverê tê de bikaranîn. Awarên Şingalê ku derbiderin ji xwe ne siyasî ne ev e. Hemû xelkekî kasibkar û kedkar in. Xwe daxwaza wan e vegerine ser mal û halên xwe. Gelek caran bi awê meydanî di nava kempan de me bername di gel wan de kirine. Ew dibêjin em bi tu awayekî heza me nîne di nava kempan de bijîn. Lê em gelo bi zivirîne kîrê? Ciheke ewlehî tê de nîne, qerebûkirin nîne, xaniyên me bel ser berî nemane, ber tavê bijîn. Êdî rewş bi vî awayî ye. Doktor Viyan Dexîl, peyvdara Fraksiyona Partî li Parlemanê Iraqê li Hewlêrê digel me ye. Doktor, dema te baş be. Êdî her ku diçe siyaseta li hember awarên Şingalê ji aliyê hikûmeta Iraqê ve tundtir, dijwartir dibin. Şêwe siyaseteke îzdîwacî tête peyrewkirin li hember awarên Şingalê û li hember awarên din yên kesûkarên DAIŞ yên Neynewa. Kewata vê pêşhatê û helwîstê Wezareta Koç û Koçberên Iraqê gelo hîn çawa hat sengînin? Belê gelek spas. Taban ev biryara exîrê ya wezîra koç û koçberan biryareka ne qanûne ne qanûnî û ne destûrî ye û li nefsî wext jî ne însanî û ne exlaqî ye û çi û dijî destûrê Iraqê ye û dijî ew qeraratê dike hikûmeta Iraqê li bernamecê wê yê yê bernamecê hikûmî dane û ke li perlemana Iraqê me deng li ser da. Ke ew awarêt ke eve 11 sal e li kampa de ne lazim e bigerê vegerne cihêt xwe bes vegerin bi keramet û bi însaniyet. Teb'en û cêbecêkirina rêkeftinnameya Şingalê ya tewqî'ê kira li nêva hikûmeta Iraqê û hikûmeta Bexdayê, hikûmeta Îtîhadî û hikûmeta Herêma Kurdistan û bi îşrafiya yanî îşrafeke umemî hebû. Belam ev hemî nehatine tetbîqkirin. Heke em vegerin ji bîdayetê melefê Şingalê û melefê Êzidiya û cînosayda Êzidiya yek ji wan melefêt giring bû ke gelek dewletêt alem terkîzê ser kirin. Gelek dewletêt alem îtîraf kirin ke ev e cînosayda ke li nefsa weqt hikûmeta Iraqê ne îtîraf kir ev e cînosayda û ne ev melefe bi îhtîmam wergirt ne avedankirina Şingalê tiştek lê kir. Ew sindoqê Şingalê ke elesas muwazene em bo re texsîs ken da Şingalê îmar ken tiştekî jê re nekir. Bileks em niha jî nizanin ew parêt wan çawa çin û çinekî derê. Hekem vegerine ser qerara Wizareta Koç û Koçberan û Lijnetul Îgate. Teb'en eve ne qerar e. Eve Çawa beyana wan çawa bû? Ino behs kirîne, munaqeşe kirîne da bizane bê redfi'lê xelkê çawa ye. Heke em me tiştek negot û em it meşgûl bûn û em sekirîn dê meşînin. Bes wextê dîtin ke bi çi bi şiklekî em li ber wan sekinîn û me çi beyana Wizareta Navxwe ya Herêma Kurdistan, Tan çi refzê me çi refzê xelkê Şingalê bo vê texîra dîmografî nûke tesrîhatê wan hosa tê me hêşta biryar nedaye bes eve me munaqeşe kiriye. Mucerred munaqeşa tu ev xelka xelkê Şingalê yan xelkê deverê dî li cihê wan bihêlî li vî wez'î eve 11 sal e eve karîsat e û ele fikra ev ewil car e hikûmet wezîrek li hikûmetekê bê Dijî û yanî nefsa tewecuhê reîsê hikûmete bes dijî her çi yanî planêt hikûmetê ne. Ev ewil car Belê belê doktor ev cihê serincê ye gelo wezîra koç û koçberên Iraqê ku ev xwe jî xelkê deşta Neynewa ye yanî gelo ma çiqas wezîreke çiqas wê deselat heye li dijî binemayên destûrî li dijî rêkeftinên siyasî rêkeftinên her du hikûmetan hewl dide ku berdewam serinc ser wê heye ku wekû pêdivî îdara vê rewşê nake Siyaseteke îzdîwacî dufaqî li hember awar û penaberan cêbecî dike. Yanî desthilatên vê wezîrê hind bilind in gelo ku bi vî awayî teamulê dike? Bo bi vî awayî teamulê dike? Sala ne ne ev e bes feqet îlam bes bêhtir tiştekî dî nikarê esasen ew bi xwe ev wezîr e li vê li vê wizaretê tiştek li destê wê de nîne hemî tiştêt wê li serê tên ji ser wê tên. Ji reîsê hizba wê tên. Yanî ew tiştek li destê wê nîne. Ev ev qerara ev ne qerar bû. Ev beyane deranîn gotin munaqeşe me munaqeşe kiriye. Heta bizanin ecwa çi ye. Heke ecwa bi dilê wan bû kes îtîraz nekir dê meşin dê qerara xwe nivîsê û dê bêje kes îtîraz nekir. Wextî îtîrazê hosa ji xelkê Şingalê û deverê dî û hikûmeta herêmê û mûmesilêt Şingalê no ke ev qerara nameşînin û nikarê bimeşînê û heke meşand em dê gêlî lê kin li mehkemê çunke eve qerarekî ne distûrî ye û ne qanûnî ye. Distûr xilafî distûra madde 44. Xilafî muqerreratêt êt Umem Muttehîda ne. Xilafê Îtîfaqîya Cinêve ê hiqûq mafêt mirov û mafêt koç koçberan. Ev hemî muxalefat in. Nikarê qerareka wisa. Bes xwe tecrube dike. Bes ez ê tiştekî îşaret pê dem me'el esef yanî. Eve ne bes şumûlî êzidî û mesîhî dike. Eve şumûlî heta awarê sunne dike ke me nedît yekî ji Serkirdeyê Sunna yan serokê tehzabêt wan derkev tiştek got, Eve şumûlî Curf Sexer jî dike û şumûlî Bzêbizi dike û şumûlî ew awarêt Mûsil jî dike. Eve hemî xelkê we ne, erebêt Sunne ne, li Kurdistanê ne. Me destê xwe vekiriye ke Herêma Kurdistan destê xwe vekiriye bo wan û awarêt me ne, bi xwişk û birayêt me ne. Bes mefrûz e ew jî dijî vî biryarî bisekinin û qebûl nekin eve xelkê wan e. Eve 11 eve 14 sala muheccer û nazih û ew in boçî qebûl dikin tiştekî wisa heta em baş bizanibin xelkê me baş bizanibê heke piştek heye pişta van naziha bigirê hikûmeta Herêma Kurdistanê ye û ew bes bi ciwab hat ser van xirûqatê te evê wezîre Tilhicrat ket. Belê. Ji xwe hikûmeta herêmê jî bi tenê niha çavdêrî û serperiştiya van kempan dike heta rêkxerawên nêvdewletî jî hebûna wan nîne. Kewata Doktor ewa cihê serincê ye te dît karûbarên UNITAD ji aliyê hikûmeta Iraqê ve hatine ragirtin ku hewl da bi belgekirina tawanên DAIŞ'ê bi taybetî li derheqî pêkhateya Êzidiyan. Ev e Yunamî karûbarên wê li dawiya vê salê wê bi dawî bên. Kewata Neteweyên Hevgirtî ji rêkxerawên çavdêriya mafê mirovan jî hebûna wê li Iraqê namîne. Û teamulkirin bi vî awayê digel keysa awaran tu çarenivîsê awarên Şingalê çawa dibînî gelo ma heta kengî bi sedhezaran wê der bi der bin di çarçivê vê siyaseta wezareta koçberan jî ji xwe. Em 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 siyaseta wezareta koç û koçberan nayîn ne tiştekî qîmet tê de hebe çunke bi rastî bê qîmet e ne qeraratê wan ne şolê wan hemî fesad e hemî gendelî ye ev e tiştek em Lazim e terkîz bikin ser hikûmetê, hikûmeta Iraqê. Heta çunke ev destê wan e. Mefrûza hikûmeta Iraqê nûke bi cidî ev melefe wergirtibe û ev melefe yanî bêye girtin heta kengê xelkê me yê Şingalê wê aware bin li kampa. Ev e 11 sal e xelkek heye, cîlek heye ji Êzidiya, ji qîç û kurêt Êzidiya Şingal nedîtîne bi çavê xwe. Ev emrê wan bo 11 12 sal e. Heta no ke 2000 bêhtir ji 2000 qîç û jinê Êzidiya li destê DAIŞ'in heta neke niha me ev melefe negirtiye. Xelkê me, meqabirê cemaî, laşê êd şehîdêt me ev e çê nabe. Heke hikûmetek fi'len şerm ji xwe kiriba û bi çavekî însanî seh kiriba van dehaya mefrûd e tiştekî bo wan bikiriba heta niha. Şingal, ev hemî, ev hemî muhafazatê êd xerbiye evê zerer bûn ji wextê DAIŞ hatî. Hemî ava kirin. Xelas û xelkê wan vegeraha. Şingal wehîd ew qezaya ke maye heta nûke avedankirtin tê danîne. Boçî? Em zanin cihê wê cihekî muhim e, ciyostratîcî, nehiya stratîcî, ciyosiyasiyekî muhim e, minteqeke hesas e. Belam xelkê wan jî xelkê vî welatî ne, beşer in, divên vegerine ser cih û xanî û warê xwe. Ez ê çawa xelkekî ji vê derê derînim li bin kem li bin xîvetekî rûniştiye ez biçim bêjimê here li dîsa xîveta xwe bibe û here til Izêr bê yan Sîba bê yan til Benat bê yan Sinûnê bê. Yanî çê nabê ez vî vî çavî lê binêrim. Heta no ke Umma Mutehid jî Mutehide teqsîra wan gelek heye. UNITAID teqsîra wan gelek heye. Wisa vî terîqeke însanî teamul li gel vî melefî nekirin. Ev e nîhayeta vê salê hemî dê derkevin kes namînê feqet hikûmet. Wî wextî Hemî dê zanibin ke şecaeta xelkê me û îsrara wan vegerine cihê xwe û piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistan û cenabê Serok û mûmesilêt wan em nahêlin çi zererek bi wan bikevê li nefsî weqt eve çend sal e ew zerermend in ji vê rûniştina wan li kampa çunke bi rastî Ne wez'ê wan wez'e ne halê wan hal e. Rast e emn û emanet heye li vê derê li Şingalê nîne. Belam ew tiştê ew ebayê ser Wezareta Koç û Koçberan tiştekî neynacê. Li berêz Doktor Viyan Dexîl, peyvdara Fraksiyona Partî li Parlemanê Iraqê li Hewlêrê digel me bû. Gelê spas.